Medyaya civakî. Droja îro de televîzyon, radyo û rojname êdî hêdî cî û popülarîteya xwe didin medyaya civakî ku ew birêya înternetê belav dibe. Berê kêm kes dikaribûn xwe bigîjînin tevahiya gel. Lêbelê îro birêya medyaya civakî gelek kes dikarin vê yekê bihêsanî bikin. Ji ber vê li cîhanê zêde kes hene ku bi naverokên taybet xwe gihandine bi milyonan kesan û bûne fenomen. Hin ji van fenomenan jî Kurd in. Bi ledwanên xwe yên kuçeyan û bi berhemên xwe yên taybet bûne xwedî gelek şopîneran û her wiha ew bûne fenomen. Bi sed hezaran şopîner wan dişopînin. Bi henek û yariyên xwe ew dikin ku gelek kes ji wan hez bikin. Ew bi piranî ji aliyê civaka Kurdan ve tên şopandin. Lê gelo ev fenomen kî ne, çawa dest vî karî kirine û bi çi babetan naverokan çêdikin, werin em guh bidin wan. Navê min Jiyan Karakekê, ez ji Hîla Serhadê me ji Erzurumê me. Eva hey sal li Semolê de jîm, min li vir zanîngeh qedan de û dest bi kar kir ez dixebitim. 2012 da li ser Instagram'ın videoyu kur çêdikir. Li wir bûm fenomen. Paşê min wir berda. Min aslında çam gava careyeke ez dest bi kirekekê min wekî hobî didîte. Li hema anaka wekî kar dibînim. Çünkü mêze dikim ez bûm wekî hêzekî medyayê serbixwe. Yani ez dikarim bêjim ez û kanalên ez bûme alternatîfê kanalên Tirka. Yani ji hinek videoyu min ji wan pirtir tê temaşe kirin. Ev tişê gelek xweş e. Armanca min ez dibêjim salek şuna, di sal şuna ez li ser medyayê cihekî gelekî baş bigirim û bi rastî bibim alternatifekî medyayê. Heval merhaba. Merhaba. Tim naskî? Bele. Eskî me? Jiyan Kara. Navê çi ye? Jiyan. Çawa, navê Jiyan e? Ere. Hevalû Jiyan gorê min navekî unisex nîne. Ez ji we rica dikim navê keşka nexin Jiyan. Jiyan navê zilama ye. Jiyan, mijara me vê haftiza nîşe. Em ji jina swal dikin, pirs dikin. Em bêjin tu rojekî zilama tê çi bikire? Min dixwaz ez bima zilam, ama ez rojekî bimame zilam, min şanî zilama dabaneka zilamtî çawa ye. Jiyan ku bi zimanê xwe yê zikmakî bernameyan çêdike, ji xwe gelekî bawer e. Di karê xwe de jî gelekî çalak e. Ew bi de hezaran şopînerên xwe re her roj peywendî datîne û ji bo karê xwe bihêsanî bike jî ji xwe re stûdyoyeke ava kiriye. Li vir bernameyên taybet çêdike û digîjîne şopînerên xwe. Ev ne bi tenê weke hobiyê ji bo wî. Her wiha ew vê we karekî jî dike. Ji bilî jiyan, deno jî fenomenekî Kurd e. Bi sed hezaran kes wî li ser înternetê dişopînin. Her ku bernameyekê pexş dike, bi dehan hezar kes dijî de ecibînin. Gelo deno çawa dest vî karî kiriye û çima rêyeke wisa daye ber xwe. Ez Deniz Özer, navê min nas dikin Deno Özer, 72 Deno. Li ser medya civakî Musad nas dikin. û vav 7 sala, 6 sala ez vî karî dema. Her sosyal medya civakî bikar tênim. Video biçûçik çêdikim, ama ser Instagramê, ser YouTubeê û ser Twitterê wa belav dikim, parve dikim. 550 vega ser Instagram şopînerê me ne û li ser YouTubeê jî 5000 vega çêbûne, ser Twitterê jî 30000 hene. Ser Facebookê jî 5000 şopînerê me ne. Aborî vegan ser reklama debara xwe dikin û mesela YouTubeê hin tiştin tên, yani bêjema milyarek û nîv têne tiştekî zêde tê. Lê em debara xwe ser reklama dikin. Reklam me ew dikin. Reklam me birçî nahêle. Birêya medyaya civakî ev fenomen xwe digihînin bi milyonan kesan û karê xwe jî bi awayên profesyonel dikin. Her çi bweşînin dijî de digîje şopînerên wan û ew têne ecibandin. Ji vî aliyî de ew hem fenomenin û hem jî stêrkên medyaya civakî ne. Êja Bawdû.
روداو استانبول امجي باشنا الحمد لله وي بارسا كل بر بس قاخه ورا استلم خما كاري كده مدور بس اجي خوازم بفرم تي دوامايني اخي مزن ده عقل زوج باري جران يا كدي